Di kongrekî rojnamevanî de di navenda rêxistina navdewletî li New Yorkê şanderê Netewên Yekgirtî yê taybet bi xwendinê Gordon Brown bang li bajarok û dezgehên daner ku 3 milyar û 85 hezar dolar were terxandin ji bo xizmetguzariyên xwendinê yê ku Netewên Yekgirtî pêşkêşî zarokên penaber yên ku li welatên cîran bi Sûriyê re neştecî bûne kir. Navborî serbar kir ku zarokên penaber yên ku li Tirkiye û Libnan û Urdun neştecî ne, buhayê 800 milyon dolar ji wan re hatiye terxandin. Şanderê Netewên Yekgirtî yê taybet bi xwendinê got ku lotkeya mirovî ya navdewletî ya ku wê li Stenbolê di heftiya bê de were lidarxistin, wê sindoqa piştevaniya darayî wê encam bide. Di bin navê sindoqa xwendinê nayê çaverêkirin bi mebesta piştevaniya milyonan ji zarokên penaber yên ku ji ber şer û pevçûnan karesatên siruştî li tevahiya cîhanê reviyane. Brown amaje bi wê yekê kir ku zêdetirî 100 dewlet û dezgeh komeleyên xêrxwazî wê beşdar bin di berdana sindoqa xwendinê nayê çaverêkirin bi mebesta pêşkêşkirina xizmeta xwendinê ji milyonê zarokên penaber ji tevahiya cîhanê re. Ji aliyê xwe ve biryarderê Netewên Yekgirtî yê taybet bi mafê koçberan François Kribo di dawiya seredana xwe de ji bo Yunanistanê ya ku pênc rojan dirêj kir di kongrekî rojnamevanî de daxwaza bidawîhatina girtiyên koçber yên ku gihiştine Yunanistanê kir û amaje kir ku Yunanistanê daxwaz ji Yekîtiya Ewropayê kiriye ku her koçberek bigihêje Yunanistanê wê 25 rojan were rawestandin piştî ku rêkeftina di navbera Yekîtiya Ewropayê û Tirkiyê ya ku hatiye imzekirin ketiye warê cîbicîkirinê de û got ku ev pêngav neguncaw e. Lava Ebdo, Ark.